Roja we baş, roja we xweş. Heştê meha Adarê pîrozbahiya wê li temamê canik û hermeta li dayika li xwişka pîroz dikim. Guhdarên delal hûn jî dizanin ku Jinik, hevjîn, xatûn, xanim, bi her kîja navî be, evana hemiya pêxembera welidandine. Evan jinika şîr dane pêxembera, evan jina neh meha pêxembera di hemlê xwe de, di zikê xwe de hilgirtine û em jî tevî wan, em jî daxil in. Eger dayikê me, xwişkê me, hevjînê me, keçê me qedr û qîmeta xwe bizanbin ku Xweda çi mikafat daye wan, ji wana tuxumê pir mezin dane çêkirin ku pêxember in. Feqet ji wan xerab jî wexta çêbibin sûcê wan nînin, ew sûc ê xeraba ye. Lê ku başa hanîne, Ji bona vê sitiyê me ji xwişkê me, dayikê me re xwarin. Guhdarên ezîz û birûmet, tu kesî, tu mileta, tu irqa, tu dewleta qasî Qur'ana pîroz û qasî dînê îslamê hiqûqê jinika negotine. Heta cenabê we hûn tev de dizanin sûrê Quranê bi navê jinika hatiye sûrê Nîsa, sûretê pîreka, sûretê jinika. Lê sûretê mêran nîne. Ewa yek pir mezin e. Dido ceneta me di binê piyê dayikê me danin. Heq e jî ku wisa be. Lewra neh meha barekî giran hilgirtin, eziyet û cefa dîtin heta ku zarokê xwe hanîne dinyayê. Ku hanîn dinyayê şûnda du sala şîr dan, em pê çandin, em hejandin, em mêjandin û me xwedan kirin nîvê şevê, çarê şevê, siseyê şevê, nexweşîna wan hebiya tunebe, rêwî bin, nerêwî bin, li ku bin her wan pêsîrê xwe dane me û me şîrê wan dayika xwar. Ma ne heq e ji bona van qenciyê wan ku em jî sitiyê xwe ji başiyê wan re xwar kin. Heyf û mixabin ez pîrekê ku baş in û nebaş in ji me re ew ne lazim e çunkî her ew Pêxembera hanîne her wana însanê qenc hanîne dinyayê. Lê xwezî bi wan jinika ku li gora Quranê bimeşin û xwezî bi me ku em jî li gora Quranê bimeşin. Xwedayê mezin dînê îslamî bi me şîrîn bike û me tabi'ê riya baş bike, me ji bin vê zulm û zorê derxe û Kurda jî bi welatekî azad wan şa bike. Birayên delal! Hedîsek kin ez ê ji we re bêjim. Yek ji Resûlê Ekrem dipirse go ya Resûlallah gelo em dua bikin em li dinyayê pir bimînin baş e ya em dua bikin em zû bimirin baş e. Bi kurdiya me cara min dîtiye Pîreka mêra digotin ya Rebî tu çengek ax bikî nisîbê me em ji xwe re xelas bibin. Ya vana zulm li wan dihat kirin ya zêde jar û feqîr bûn baweriya wan ya kêm bû ya jî zeîf bûn ya nizanibûn ev ê kelîmê digotin. Em werne wê hedîsê ka serwerê me, serok û rêzan û rehberê me çi di heqê vê hedîsê de got? Heqê vê sualê cewaba wî, bersiva wî çi bû? Evî sehabî got ya Resulullah gelo em dua bikin em zêde li dinyayê bimînin baş e, em dua bikin zû bimirin baş e? Bersiva Resulullah ev e. Got birayê delal, Erge zengînê we comerd bin, ne çikûs bin, ne timehkar bin, merd bin. Zengînê we merd bin, comerd bin. Hakimê we jî adil bin, bi edalet bin û emrê we destê we de be, hûn ozgur bin, hûn çiqa li dinyayê bimînin hewqas xweş e. Ê rast e, wexta zengîn merd bin barê yekî ket destê xwe bavîne barê wî, jê hez kin ferqê nexin nabêna. Tu feqîr e. Dixwazî feqîrê welatê min bin, dixwazî bira ê welatê di bin. Dixwazî bira ji irqa min bin, bira ne ji irqa min bin. Dixwazî bira ji partiya min bin, bira ne ji partiya min bin. Feqîr her feqîr e. Ew yek. Hakim jî ku adil be, wexta ez û yekî tirk û ereb û faris wexta em herin mehkemê, hakim ferqê nexe nabeyne me, ew jî adil be, ya Reb şikur çiqa baş e. Û emrê me jî destê me de be, em ku da herin, em ji xwe re çi bikin, kes eleqe ji me neke, em ozgur bin bi zimanê xwe, bi fikrê xwe, bi ramanê xwe, bi xebata xwe, kes qarşî me nebe û zimanê me jî azad be, ew çax Pêxember dibêje dua bikin û çiqa ser riyê erdê bimînin hewqa baş e. Lê mixabin ku erge zengînê we çikûs bin, mîna ana trilyonê însana hene, milyar dolarê wan hene, wexta wan ê zengîn zekatê xwe bidin feqîr her sal karin 100,000 çi milyonek karin xaniya bikirin. Wisa zengîn di Tirkiyê de pir in, karin milyona xaniya bikirin ji feqîra re. Nexwe zengîn ana timehkar in, desê wexta dike berîka xwe deh katî dide jî zora wî tê, erge dusid sêsidî jî bide, gazî wî dike ho filan keso ka were aviya ji te re. Dengê wisa bilind dike ku deng here cemaetê xel bizan be Ahmedê kurê Elî, Mihemedê kurê Resûl, Kemalê kurê Cemal evê sedeqa da, Ew ê sedeqê dike minet dengê xwe bilind dike gazî dike wê ser sedeqa xwe da jî kutanê li qiyametê bixwe. Hem xêrê jê qebûl nabe hem jî wê Xwedayê min bêje te ji bo kê daye her bira û heqê te bidin te. Erge hakim jî zalim be çawa ku ez û yekî tirk ez örnek bêjim li Îranê min û yekî me li hevdû da yekî ecem bû em çûne qereqolê polêsa gotin ku alî viyê me yê Îranê bikin. Yanê ev ya Turk e dev jê berdin xelqê Turka ye alî wî nekin. Ew çax dibe çi hakim dibe zalim. Erga hakim zalim be ferqê têxe nava irqa xwe û xelqê din û erge emrê me jî destê jina da be Resulullah gotiye febetnul erdî xeyrû min zehriha binê erdê çêtir e ser riyê erdê. Guhdarên delal. Erge comê zengînê me camêr bin, merd bin, hakimê me adil bin, mezinê me adil bin, emrê me destê me de be, dua bikin çiqa hûn li dinyayê min ê hewqa baş e. Lê erge zengîn tumehkar bin, hakim jî zalim bin, emrê me jî destê jina de be wey xwelî li me binê erdê çêtir e ser riyê erdê. Selam û hurmet bi xatirê we. Ez car de dibêjim roja kedkarê pîrek jinika heştê adarê li hemiya pîroz dikim bi xatirê we bimînin xêr û xweşiyê we.